Birêz Welîd Çolî vekoler di navenda Firatê de ji Qamişlo derbarê vê mijarê dê digel me de bîte wê nîqaşekê bikin. Birêz Çolî êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Li gorî ew îtîfaqa di navbera Ebdê û Şer'ê hatiye îmzakirin çarenivîsa wan bîrên petrolê wê ber bi ku de biçîtin? Wê bêne teslîmkirin û radestkirin bi hikûmeta yan bijin desthilata nû ya Şamê yan jî di destê Rêveberiya Xweser de dimînin? Êvar baş silav û rêz. Yanî niha ev rêkeftina ku çêbû ak dehê Adarê de esasen xalê ku tê derketin 8 xal bûn. Her 8 xal bi hev girêdayî. Ne em bêjin ne yekê bihêlin û a din wek bêjin ser yekê kar bikin. Mixabin yanî heta niha ew meseleyê şer nesekinî ser serê Bakur Rojhilatê Sûriyê nesekinî. Em nabêjin eger ji bilî dewleta Tirkiyê Na ev fesailê ku hene û dizanin civata ne ser de ev fesailana Hemzat û Emşat û xêrî wana bi tevametiyê wana niha bûne beşek ji artêşa Sûriyê yanî bi fermiyet bûne beşek ji wana û ewana niha şerê me dikin yanî şerê Bakur Rojhilatê şerê Hesedê dikin. Evaya jî bi rastî ev xal mesela pêk nehat. Agirbestî vê meselê pêk nehat. Penaberê ku hene mesela Efrîn û Serê Kanî heta niha zêdeyî wêna tiştê ku em dibînin xirabî li Efrînê di bêtir çê dibin. Ev darên Efrînê ê di emrê wan 20 sal û 30 sal û heta 100 sal jî dar niha ji kokê di bazarek vebû, sûkek vebûye darana tên dizîn û kesên Efrînê jî bi tevametî yanî bi rengekî weke rehet derbasî herêmê xwe nebûn. Taybet Serê Kanî asas ev mesele giş çêbû. Baş e, Berêz Çolê. Çênebû herêma Serê Kanî. Ev ji alîkî Berêz Çolê. Hejmara wan bîrên li Rojavayê Kurdistanê yan bijin di jêr desthilata Rêveberiya Xweser de çend e û niha kar tê de tê kirin yan ne û kî serperiştiya karê wan bîran diketin niha de? Niha ev bîrana destê Rêveberiya Xweser de ne tevametî. Jimarê wan yanî êk kar dikin êk yanî ser taqê dibînin taqan taca wê nadibînin. Ew taca wê na yanî heta niha ne gorî tedî hev tedî bîrê ku hene li herêmê gelekê wan sekinîn wek em dizanin. Yanî zêdeyî 70 sedî ji van bîra esasen naşixulin. Tevametî wextê gava girêkeftinek çêbibe ya tifaqek çêbibe hevbûnek çêbibe ev bîrana esasen wê şerîkat yanî febrîqê ê heger ê erebî bin ya jî ên yanî biyanî bin ê xerb yanî Brîtanî bin Emrîkî bin evana Fransî bin evana wê ev şerîkat wê têd kar bikin. Van wê wan ji nivdê termîn bikin ji nivdê wê taca wê zêde bikin yanî heger 350,000 bermîl di rojê de gok derket. Baş e, Rêveberiya Xweser amade ye van bîrane radestî desthilata nû a Şamê biketin? Ne min got ev giş ev xalana yanî bîr jî ev mesela niftê û gazê wana jî giş bi van xalê din girêdayî yanî ti pêşketin di van xalê tenê tiştê heyî got yanî her du alî jî yanî milên Bakur Rojhilatê Sûriyê jî milê Şamê jî her du alî jî yanî helwesta wan yek e hevdû dibînin dîtinê wan erênî ne lê heta niha tu gavê pratîkê de got pêk bîn yanî wek ana hat belavkirin got mesela şandek gerek Şamê bê û van bîra radestî xwe bikin ev ya tiştekî wilo baweriya me de û tiştê ku eşkere jî kirin Rêveberiya Xweser yanî tinê. Tenê tiştê ku heye mesela tezîqîn ewar tenê ye. Mesela îro destaya perwerdeyê a Bakur Rojhilatê Sûriyê daxuyanî da ku em giyan encamekê di riya UNICEF re ku em karibin ezmûnê van xwendekarê me taybet ê Sûrî giştî ji û ê me karibin li gorî sîstema xwendinê berê a perwerdeyê berê û karibin dewam bikin ezmûnê xwe dewam bikin. Ev heyî UNICEF hinkî wesatat vê meselê dike. Heta meselê ku saziyê siyadî hene û saziyana yanî vekirî deriyê wê na ew pirsgirêkekî ser tune yanî ku wek em bêjin nüfûsê mesela li meslehê eqarî ne mehakimê yanî ev tiştê ku hicra û cewazat evana tiştê ku dewletê bi yanî Baş. Kek Çolî li gorî ev li gorî ev dîvçûna min kirî yanî desthilata nû a Şamê gelek çavê wan li ser wan bîrên neftê ye. Ew ên Rojavayê Kurdistanê di bin desthilata Rêveberiya Xweser de. Li gorî dîvçûna hewe dibînin ku ev radestkirin û radestkirina van bîrane xêr û dahatê van bîrane bibe kêşeyek ji bo. Cibicînekirina vê rêkeftina di navbera Mezlûm Ebdê û Ehmed Şer'î? Niha em nikarin van mesela bîra ji ber milekî aborî ye, ev milaya girêdayî esasen bi siyasî girêdayî. Ka tu pêşketin di warê siyasî çêbûyî çênebûyî, di warê eskerî di pêşketin çêbûyî çênebûyî, ji bo wê em dibêjin yanî bi hev girêdayî. Yanî bi taybet her du milê yanî milê siyasî û milê eskerî, milê eskerî heta niha zelal nebûyî, bi ber diyalogê de yî. Niha HSD bi çi rengî derbas bê, bi Artêşa Sûriyê rewşa siyasî ne navendî, navendiyê heya çi astê ku mafê vê herêmê ku pêk bê di destûra Sûriyê di pêşerojê de evana giş pê girêdayîn milê milê aborî jî beşek jê bi rastî. Yanî niha em bêjin eger yanî mesela em ê bêjin Sîstemek navbendî eger federalî biya kêmî wî nabe di hundirê wê de nîqaşa beşê aborî û mewaridê wê jî dibin. Mewaridê aborî. Mesela çandiniyê, petrolê, gazê ew e. Lê vanan giş nîqaşa Baş e kek Çolê. Eger em bêne nav Rojavayê Kurdistanê ev hemû bîre li wê derê hene. Gelek caran qeyran ya mijin krîza mazotê, sutemeniyê li Rojavayê Kurdistanê dirust dibîtin. Yanî we zanyarî hene kî ji xêr û bereketa van bîrane sûdmend dibîtin li Rojavayê Kurdistanê? Yanî zanyariyê, zanyariyê ku hene bi şiklekî rengekî fermî ev tiştê ku heyî ne ev bîr giş tên karanîn. Yanî bi temametî bîrê ku hene yanî pirayê wan van bîran serkirî ne, eqilî ne. Ve ev bîrana kar ji wan şerîkatê mezin jê lazim in, ê navnetewî jê lazim in ku tê de Zor baş e berêz Welîd Çolî. Dest xweş kek Welîd ez bawer im êtir problema înternetê dirust bû. Deng weke pêwist nema. Ez bawer im axiftinê te jî yên dawiyê bûn. Spas ji bo zanyariyên te berêz Welîd Çolî. Ve kuler di navenda Furatê de ku li Qamişloyê digel me bû. Hîn her hebin.